Yelda Şeva yeldaye yan deycure îşev Ku çavê min dûr ji te bênûr e îşev Dilê min wek ku hakimê mezûl e qurban Xelata gihiştina te jê re menzûr e îşev Dil jî mayîl e bi çavên te lewma Li min kovî û remîd e û dûr e îşev Ku tu şaha keçkulaha çav mestanî Çi tirsa min ji qeyser û fexfûr e îşev Ayaş xewê rabûye yan aloz e çavên te Her dem û haye yan mexmûr e îşev Hêsirên min nexşên çavên te dinexşîne Ku cihê min ser dara mensûr e îşev Xel dipirsin ji halê nalî Di kuncê bêkesiyê de mehcûr e îşev